Girtina hevserokên HDP Sirhedîn Demirtaş, Fîgen Yüksekdağ û parlamenterên din ên HDP rastê nerazîbûna partiyên Bakur hat. Serokê Partiya Azadiya Kurdistanê Pakê girtina hevserokên HDP weke operasyoneke siyasî dinirxîne û dibêje di sala 1994 de jî li hemberî parlamenterên DP yên Kurd heman operasyon pêk hatibû. Li gorî Pakê ev operasyon zirarê didin qada siyasî. Ev tabloya ku do pêr ji bo Rêzar Selahattin Demirtaş û parlamentera li berçava bû di nod û sisiya jî de li hember parlamenterê DP çêbû û ew parlamenterên DP hatin hefs kirin piştî wê çibû ew ê ku hatine berdan gişê wan ya bûn parlamenter ya bûn serokê mişaredariya. Dewleta Tirkiyeyê di rêya xelet de ye. Partiya Demokrat a Kurdistanê PDK Bakur jî dide zanîn ku girtina parlamenterên HDP li dijî demokrasiyê û ev yek di destê aliyên kutundiyê diparêzin xurtir bike. Daha girtina hevsorêkên HDP û hemû endamên parlamentoyê HDP bi alî me de nayê qebûl kirin. Ji ber ku wanan hatine hilbijartin, meşruiyeteke wan heye. Li gorî Partiya Sosyalîst a Kurdistanê PSK jî îro HDP lê sibê dibe ku dor bê ser partiyên wan jî. Ew bang li hikûmetê dikin ku di şûna kûrkirina krîzê de siyaseteke maqûl ya aştiyan ev meşînin. Dikare roj were dora me jî ama em zanin ku ev ji bo hikûmetê jî çareserînine. Yani ev bo Tirkiye jî xetere. Eger rastî Tirkiye rojek bela bibe yan rûbirû xeterê hîn mezin bibe ew ê sebebê wî AKP bixwe be ne ku hêzên demokrat û muhalefet û evê ku doz û dawa demokrasiyê Kurdistanê dimeşînin. Li gorî piraniya partiyên li dervê HDP yên li Bakur heta PKK li Tirkiyeyê çekan bêdeng neke û dewlet jî polîtîkaya înkara Kurdan bidomîne dê pêşiya siyasetê venebe û ev yek jî dê herî zêde zirarê bide Kurdan. Maşallah dekak. Rûdaw Amet.